Rebbil Alemîn mirina mirovî ya berze kirî bo çi gelê misilmana. Yanî bo çend nizan dê kî deqîqê kî saniyê kî rojê kî salê dê mirîn. Da daîmen mirin pêş çavê me bît. Wellahî ez nizan vê saniyê de an eqel min saniye û hema re'sen mirov dê mirîtin. Da daîmen îstîdada xwe biketin bo vê rojê. Roja mirinê ya cemaa roja mirinê rehkêşanê. Eger em tefkîra xwe tê de bikeyn, bizivirîne ve Qur'ana pîroz, hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem, em dê gelê tirsin ji vê rojê. Pêxemberê Hebîb sallallahu aleyhi ve sellem sekeratê de got, Ah min sekeratil mewt, ah min şedaîdî nez'ir ruh, ahî bo me hewara me ye. Yanî bo bo nexweşiya rihkêşanê wextê dikêşin. Wennâzi'âti garqen wennâşitâti neşten yanî riha minafiqa û kafira û bêdîna neyarê îslamê û bisilmana riha wan dête kêşan Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wesf diketin her wekî hiryeka ter û bînin yanî stiryekî bêxinê û xirrên jê bêtin wesa riha van van mirova dête kêşan. Emma riha ehlê Remezanê û ehlê mizgeftê û Şeva Leyletul Qedr wennaşitati neşta. Rebbil Alem bêjit Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rihawan dê te kêşan her wekî tu miyekî ji hevîrê bikêşî ka çawa tu têne hesî eynî riha bisilmana dê wisa yê te kêşan. Ya bisilman tu bo çi bisilman nabî ez tênagihem yanî yanî aya te çi hesil kir ji dinyayê û te ji ehlê dinyayê çi hesil kir netîce tu dê muebedî bî na wila dê hêlî e. Hatibû çi komkey ji helalî û heramê û têkeleke şertê batê tu lê dibey. Û vê xerbetê û vê vê edem tewazin, edem edem îstîqame wel îtîda wel zulm wel muherremat we hetkil a'rad wel gîbe wel nemîme wel îfsad wel qetl wel zîna wel xemr we ma îla zalîke fî şehrî Ramadan. Edê ema testehî min Allah? Yanî a tu nizanî rojey dê bo te êtin. Û dê kevge dê hewaley mehkema Rebbil Alemîn bî. Nebêje efwa Xwedê Teala gelek e. Vê vê tu nebêje ya gunehkar. Ji ber hindê ez Şêx Marûf el Kerxî razîbîna Xwedê Teala lê bitaxivnekê bê ji reca û kelê efwê men la tutî'hu min el xuzlanî wel humq. Ez dibêjit ew mirovê ehmaq e, yê yê xebî ye, yê cahêl e, ew ê xwe pêlte bi hîviya rehma Xwedê Teala û îtaa Xwedê Teala neket. Ha ha sakê recauk li rehmeti men la tuti'uhu min el xuzlani wel humq. Hemaqet e, xizlan e, eve jî mezellet e bo însanî. Yanî yalla ya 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 gunehkar, bêxe Seyda Rebbil Alemîn Erhemur Rahimîn e. Erhemur Rahimîn e lakinnehu şedîdul iqab. Femen ye'mel mithqale zerretin xeyran yere ve men ye'mel mithqale zerretin şerren yere.